دۆناڵد ترەمپ دەڵێ ناتۆ بە بەشدار نەبوونی لە شەڕی ئێراندا هەڵەیەکی گەورە دەکات، وەڵامی تۆ چییە؟ Min ti bersiveke fermî ji NATOyê û hevkarên me derbarê hevkariyê di nava NATOyê de nedîtiye. Dema ku we daxwazeke fermî hebe, li gorî min divê em herdem wan daxwazan binerxînin. Lê heta niha weke Latîvya ti ji wan daxwazên fermî negihîştiye destê me. Ji ber ku NATO berê derbarê vê rewşê de tu danûstandin nekirine. Eger bibe pirsgirêka NATOyê, wê demê divê em bikin weke ku NATOyê herdem li pişt deriyên girtî bi şêwirmendên serbazî re kiriye. Donald Trump rexne li welatên Ewropayê digire ku beşdarî şerê Amerîka û Îsraîlê li dijî Îranê nabin. Çima ew beşdar nabin? Her wiha peyama we ji bo gelê Kurd di Newrozê de çi ye? Belê gotûbêjin ku me roja Duşemê li gel wezîrên derve kirin derbarê operasyona Aspides bûn ku niha li herêmê ye û keştiyên wê parastina rêya ewleya hatinûçûnê li Deryaya Sor dikin. Lewma gotûbêj li ser wê yekê bû ku ka gelo xwestekek heye ji bo berfirehkirina vê operasyonê da ku Tengava Hurmuzî jî li xwe bigire. Tiştekî wisa nebû. Ji ber ku weke hûn dizanin wezîran digot şêwirî bi me nehatiye kirin. Hinekan ji wan jî digot ku me hewl da aliyan razî bikin ku dest bi vî şerî nekin. Em nizanin jî armanca vî şerî çi ye. Ji bilî vê, tu bingeheke yasayiya navdewletî nîne. Eger hûn li ser bikaranîna hêzê bifikirin, bo nimûne tenê du rewş hene, yek jê xweparastin e ya din jî di bin biryara Encûmena Asayişa Neteweyên Yekbûyî de ye. Lê li vir yek ji wan nîne. Niha welatên endam tu meyl û xwesteka wan nîne ku bikevine nava vî şerî. Derbarê gelê Îranê de jî me her tim piştgirî daye gelê Îranê û civaka sivîl da ku ew bi xwe karibin li ser paşeroja xwe biryarê bidin. Bêguman rejîm pir zordar bûye û gelek êş û azarên mirovî ji bo Îraniyan hene. Lê divê Îranî bi xwe bin ku bikaribin li ser paşeroja xwe biryarê bidin. Binêre, beriya her tiştî dema behsa Iraqê di vê rewşê de tê kirin, ez dixwazim rêzê li efserê payebilind Arno Frayon bigirim ku ji aliyê milîsên alîgirên Îranê ve li Iraqê hatiye kuştin. Fransa li Iraqê amade ye û ji sala 2015 an ve ji bo şerê li dijî komên terorîstî û DAIŞ'ê û ji bo piştgiriya serweriya Iraqê li wir e. Em bi vê pabendbûna xwe ya li Bexda û Hewlêrê gelekî serbilind in. Derfet ji min re çêbû ku ez li gel Serok Barzanî û her wiha Serokwezîr Sûdanî biaxivim. Em li gel Iraqê ne, li gel serwerî û yekparçeyiya axa wê ne. Tişta ku em daxwaz dikin, zelalî û şefafiyeteka tam e di şerê li dijî her milîseka ku welatiyên Fransa û leşkerên Fransayê dike armanc. Ji ber ku ev kes di rastiyê de berjewendiyên Iraqê dikin armanc û zirarê digihînin berjewendiyên gelên Iraqê. Vêga ez bi rastî bawer dikim ku divê Iraq xwe ji vî şerî dûr bixe û serweriya xwe biparêze. Hemû ew komên ku beşdarî vî şerî dibin berpirsiyariya wê hildigirin ser xwe.